Ji ber ke serokatî me veşandin, şakirtên xwe me veşandin û em xelas kirine ji van fermana û me xwe bi rêxistin kiriye û em jî weke dayikê Çingalê vê em jî ranine ser xwe û dinya hemû û alem hemû û dewletên navtewî navnetewî û li Serok Apo jî xwedî derkevin û me hîvî ji Xwedê Tawsî Melek heye ew zû derkeve ji Ji wê hepsê û zindanê. Wextê ew jî me ver rabû û em jî li me kiriye fika xêrê, ew jî vêca em jî lî xwedî derkevin. Vî bangewaziya me ji miletê Êzîdî re heye hemû li Serok Apo xwedî derkevin. Heke wî Şingala me rizgar kir. Wî Şingala me azad kir û me xwe bi rêxistin kiriye û tav zarokên me eskerî Parastina me dikin li Şingala me de. Rastî ev meş ji ber serokatî ye. Em weke bidine diyarkirin mesel serokatî ji ber ka li fermanê gerîla bi me veşandin, zarokê dê zidiya xelas kirin ji fermanê, dayikê dê zidiya ji fermanê xelas kirin. Em li serokatî xweyî derkevin weke jinê Êzidî, jinê Şingalê. Em li serokatî xweyî derkevin ji ber ka nuha Hevdîtin bi serokatî re nayê çêkirin. Weka em tiştekî ji bi rastî jî nizanin. Weka tiştekî gelekî li me bi zehmet e, ney baş e. Û ji ber ka Tirkiya hêrîşê wî bes dîm ser fikrê serokatî ye. Dîm hêrîşî ser fikrê serokatî dike. Bi rastî ev ev meş a me em em ê heta li ser piya bin heta nekî de hevdîtin bi serokatî re çênebe em ê dîm li ser piya bin û çi ji me bête xwestin weka dayikê Dêzidî û xelkê Şingalê em ê bikin. Ji ber ku em ê em çendê ji ber serokatî li ser piya bisekinin, em nagehiya heqêka yanî me ve hatî û min ji wê fermanê xelas kirin û zarokên me xelas kirîn, lazim e em jî li serokatî xwe yî derkevin. Ê xwedê dibî em meşa bikin, çalakiya bikin û meselen li serokê xwe xwedan de xweyî derkevin, li me bi xwedan, serok sebeb ev rêxistinên me çêbûn, YCŞ û YBŞ û Eşayîşa Êzîdxan, yanî bi sayta xwedê û Bi fûrê serok heta niha min ser pêya ne. Peyva ma talî min hêvî hîna me tenê miletê me êzidî pîşa zarokê wê dixwe negirê hemû bê van kombûna û çalakiya û meşa wan li serokê xwe xweyî derkevin ew jî li me xweyî derkevt em sayta xwedê wî heta niha min ser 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 pêya ne û min xwe bi rê ve diban.